Dema we xweş be guhdar û temaşevanên Radyoya Dirbêsî FM em careke din li we vegeriyan bi xelekeke nû ji gotinên pêşiyên me. Gotina me ye îro jî dibêje, Dil li goristana gotinê negotiye. Niha jî em li bazara navçeya Dirbêsiyê ne, em ê binerin bê ka welatiyên me vê gotinê çawa şîrove dikin. Merheba. Merheba ser çava ehlen. Çawa yî? Sağ be rehmeltî û bavê we elhamdulillah. Em karin te nas bikin welat sağ. Ser çava ez Muammar Bilay Muhammed Îdo me te nas kirî ji bajarê Dirbêsiyê. Wey ser çava. Ser çava. Birayê Emmar gotinek me pêşiya heye dibêje dil goristana gotinê negotiyê. Wata vê gotinê çi ye? Wata vê gotinê ino ne her tişt dilê mero de yê te nas kir mero derdixe. Tiştnî hene te nas kir wek sindoqekê di hundirê mero de mero dernaxe. Ev jêr dibe sirr di hundirê mero de yê yanî. Ev belkî yanî mero jiyana xwe ji dest dide mero dirre jî bi mero dirre. Carna mere diştexile jî di dilê xwe de mere diştexile. Rast e mero dilê xwe diştexile. Lino çawa yê carna gotin heye bi çav jî heye û bi dil jî heye te nas kir. Tu dibînî însan disekine jî te nas kir bes tiştê di hundirê wî de derdikeve. Gelekî spas. Çavê min e ser serê min hatin ser serê min. Merheba. Serçavê me li. Çawa yî? Sax bê Xwedê ji te razî. Halê te tu baş? Baş e tu sax bê. Çawa yî? Wala tu sax. Em karin te nas bikin? Hisên Ebû Yûsif. Wî ser çava birayê Hisên. Birayê Hisên gotinek me pêşiya heye. Bav û kalê me gotin dibên dil goristana gotinê negotiyê. Gelo çi wata vê gotinê ye? Ev tişkî taybetî yanî tişkî wek dibê yanî xas mereyî tişkî wek dibê yanî nabe derkeve. Tişkî xas mereyî yanî nabe derkeve ew peyva meselen xas mereyî. Eywa wek goristanê veşartî girtî yanî. Carna mere dimeşî jî mere bi xwe re diştexile bes di hundirê xwe de. Hundirê xwe mere tenê zane, kesî din nizane. Gelekî spas birayê Hesen. Çavê min ser serê min, saeta xwe. Merheba. Ehlen, ser çavê min. Çawa yî? Sax be, Xwedê ji te razî be, her wisa Em karin te nas bikin? Ez Smaîlê Ferman im, bajarê Dirbêsiyê me. Wey ser serê min birayê Smaîl. Tu çawa yî, rewşa te çilo yî, baş e? Xwedê ji te razî be, elhemdulillah baş e. Birayê Smaîl gotinek pêşiya heyî dibêje dil goristana gotinên negotî ye. Ev gotinê me yî pêşiyan e. Çi wata vê gotinê? Welleh ev îştexalî bi serê xwe ye ji ber ku her tişt tu nikare derxe û tu bêje. Gelek tişt hene. Mere di hundirê xwe dihêle. Ev tişt jî xas bi nefsa mere. Yanî her tişt çê nabe mere bêje. Mere pê dêşî jî carna belkî heg erebî jî dibêjin nêzîkî wê ye. Dibê xeliya bil elb ticreh la titla li birra tifdah. Giranî yanî tiştin hene xas bi însan in. Gelekî spas bira Îsmaîl. Spas ser serê min ser çavê min ehlen we sehlen. Li vê derê jî guhdar û temaşevanên Radya Dirbêsiyê FM em gera xwe bi dawî dikin. Ji bona gotina me ya îro ya dibêje, Dil goristana gotinê negotiye. Ji xwe ev wata vê gotinê jî her kesayetek taybetmendiyên wî hene, di dilê xwe de vedişêre wekî goristanekê. Guhdarên hêja û delal hetanî xelekeke din hûn bimînin di nava xêr û xweşiyê de.